Kanî diherikî, kanî diherikî û kurwan diçû û kurwan. Hunermendê Kurd Ehmed Kaya 28 ê Cotmeha sala 1957an ji dayik bûye. Ji devera Adamiyan ya Bakurê Kurdistanê ye. Çar birayên Ehmed Kaya hene û Kaya yê herî biçûk di nav birayên xwe de ye. Hunermendê Kurd gelek stran bi zimanê Tirkî tomar kirine û ji ber niyaza wî di derxistina albûmeke Kurdî ji aliyê ewlekariya Tirkiyê ve hate xwestin û rastî astengiyan hat. Neçar bû di sala 1999an de dema berê xwe daye Fransayê careke din venegere Tirkiyê û li wê derê jiyana xwe derbas kir. Yekemîn aheng tê de beşdar bû li roja karkeran di temenê neh salî de bû û yekemîn stran bi Kurdî got û klîp çêkir, strana hunermendê Rojavayê Kurdistanê strana Kerwan yê hunermend Xoşnav bû. Hunermend Ehmed Kaya di ahengekê de got ku ew dê stranên xwe bi Kurdî bibêje, lê ew yek bû cihê nerazîbûna beşdarên Tirk û piştre tevlîheviyek di wê ahengê de ji ber axaftina hunermend Ehmed Kaya çêbû. Ji ber ku ez Kurd im, di kaseta xwe ya bê de ez ê straneke Kurdî bixwînim û klîpekê jê re bikişînim û ez dizanim ku kesên xwedanceger dê wê klîpê biweşînin hene. Eger neweşînin jî ez dizanim ku çawa ew ê bi gelê Tirkiyê re hesabê xwe bibînin. Qey li wir berpirsekî televîzyonê tune ye biaxive. Vî dev avête me. Hunermend Ehmed Kaya 16 Mijdarê sala 2000î ji ber krîzeke dil jiyana xwe ji dest da. Li goristana Qedirgiranan ya Fransayê bi xak hate spartin û ta niha dengê wî û hest û helwestên wî di nav hunermendên mezin de cihê xwe girtiye.